پشتی ململانیەکێ لەگەڵ نەخۆشیەکە گران، خەباتکارا کورد غەزالێ یوسف کۆچە خۆیان داوی کرد. لێبیرانی ناوەیە ڕوونیدار بە خەبات و خۆراگری و وەفاداریە وێ هەر لە مەیدانێ بمینە وەکە نمونەیەکێ ji jina Kurdistanî re ji aliyê hêza kesayetiya wê û têgihiştina wê ya neştîmanperwerî û wêra wê ya astbilind û ramanên mezin û zîrekî û wêrekî. غەزالێ یوسف کەچا gundê Basûtê yê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye ku karî bû pirsa Kurdî bigihîne raya giştî ya cîhanî bi taybet li Ewropayê ew jî biryarê xistinên mafê mirovan. غەزالێ یوسف یەکەمین jinên koçber yê Kurdistanî bû li Almanyayê ku karî bû bi zîrekiya xwe û hêza kesayetiya xwe û têkiştina xwe û handana neştîmanperweriya xwe ya li dû hemû karê wê yê jiyana rojane ku xwe ferz bike li ser civakeke teng û xwe ji çavpîs û rêxeraban dûr bixîne. Mala biçûk ya xebatkar غەزالێ یوسف tevî hejariya malbata wê weke riyekê û navendeke neştîmanperwerî bû. غەزالێ یوسف ji serdema xebatkarên Kurdî Resen yên rasteqîne bû û hevalariya Duktor Nûreddîn Zaza û Hemareş Reşo û hejmarek sîmbolên tevgera Kurdî bû. Her wiha ji aliyê dijminê Kurdayetiyê jî naskirî bû û raserî kiryarên dijmindariyê û gefan dihat. غەزالێ xwedan helwestên mezin bû bi taybet ezmûna wê di têkdana civîna balyozxaneya Iraqê li bajarê Bonn li Almanyayê sala 1973. Dema ku li pêş cemawerekî berfireh rawistiya ku Kurd û bi sedan endamên wê balyozxaneya Sedamî û sêxurên wê li wê derê beşdar bûn. غەزالێ di wê demê de rabû û hewar kir di rûyê wan kesên ku guman di serkirdeyê Nemir Mele Mustefayê Barzanî dikirin û hewla xerabkirina navdariya wî bikin ku di wê rojê de yek mêrî newêrî destpêşxeriyeke ewha bike û di wê rojê de غەزالێ mîna şêrejinekê dengê xwe bilind rakir û ew civîna pîlandar têk da. غەزالێ یوسف wê her bimîne simbola jinên Kurdistanî û navê wê divê bêtomarkirin dûseya giranbuha û qedirgiranan de wekû nivîskar İbrahîm Şetlo di nivîsîna xwe de di roja koçbarkirina wê de belav kiribû.